dixwazin li kêlekê em ê bedelek giran bidin. Me jî şehîd Amed da û ti carî em ne pişman ne û dayê de em dibên em ê hertim hertim ser fikir û felsefeyê Rêber Apo bin û şopdarê şehîdê xwe bin û dayê de em dê şehîd namirê, şehîd namirê, şehîd namirê. Û em sersaxiyê ji malbata şehîdan re dixwazin, li Rêber Apo re dixwazin û em dibên em ê şopdara şehîdan bin. Heta ku niqta xwîn di canê me de heye, em ê riya şehîdan bişopînin û em carek din di taxa berxwedaniyê de em soza xwe bi şehîdan re dubare dikin. Em dibîn wek Hereketa Kongra Star û Dayikên Şehîda em soz didin, em soz didin, em soz didin em ê riya şehîdan bişopînin û dawiyê de em dibên şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Rewşa malbata wanê normal e. Em şeş bira ne, pênc xwişk in. Wela partî meselan çûkî baz nav dikin bes fikrek em ser partî de nebû. Dema ez wara rewşê me yî civakî pir zehmet bû. Me nikan biaxa meselan. Wela ez 2016 tevî bûm. Wela cîranê re pir xweş e. Meselan gora ji bo niha meselan em civakê de tiştek meselan tiştek me de hebû me digot ke tiştek were guherandin e. Ji bo navê meselan got têmanî Tiştê me were tevlê me partî bîn. Were faydaya pirê pir mezin bo me dike. Mesela vere rê hevaltiyê heye, vere rê mesela mezin bûn biçûk bûn ferqê wan nîne. Ferqê mesela me ke dîko dîro dîrokê xwe me nizanibû. Me dîrokê xwe fam kir, me rê hevaltiyê mesela me nas kir mesela. Her tişt mesela gorandin pir çêbû mesela. Nasnameya şehîd, jiyana azad, berhemê vîna şehîdan e. Navê tevgerî, Amed Dêrsim. Nav û paşnav, Fuad Îsmaîl. Navê dayîkê, Emîne. Navê bav, Ehmed. Cih û dîroka ji dayîkbûnê, Heleb, 1988. Cih û dîroka tevlîbûnê, 2016. Cih û dîroka şehadetê, Qendîl, 23 yazdehan 2017. Civaka şehîdan civaka herî bi nirx e ya ku ji lehengên ku rawanên xwe bê dudilî feda kirin ji bo gihaştin azadî, serxwebûn û pêşxistina mirovahiyê li seranserî dîrokê de. Şehîdên me ew in, xwediyên durist yên azadî û avakirina demokratîkê li Kurdistanê ku xebat kirin ji bo biratî û rizgarkirinê û rûmeta şehadetê bi dest xistin ji bo danîna bingehên Konfederalyona Rojhilata Navîn a Demokrat. Hêzên me hêza parastina gel dibînin ku hemû şehîdên azadiyê li Kurdistanê pêşengên xebata gel in ji bo avakirina civaka azad. Em soz didin te ey şehîd Amed Dêrsim ku em ê riya te berdewam bikin ta çirika dawî ji jiyana me ji bo pêkanîna azadî û wekheviyê û ji bo avakirina civaka demokrat û azad. Hêzên parastina gel HPG, şehîd namirin, şehîd namirin. Em vê nasnameyê diyariyê malbata.